184 roj e, sê roj e. Embargo li ser kampê tê meşandin. Armanca vê embargoyê ku teslîmbîna kampê ye, teslîm kampê teslîm bikin ya jê bilav bikin. Ev e ne mumkin e. Ji ber ku nimûneyên wê li Etrûş embargoyê danîn ser kampê. Sê heyvan mayê wê dê bê xwarin, bê her tişt ku beriya hat jiyan kirin, zaroka jiyana xwe dest da, însan mirin. Feqet teslîm qemî nekirin teslîmiyet. Niho jî eynî welê hê berdewama wê ye. Niho jî bila her kes baş bizane ku embargoyê neçûne Hewlê neçûne nizan ji derveyê kampê derneketin nizan tiştkê me tehdîd bikin em ê hewe teslîm bikin ya jî îrada me tê bişkê ya jî em ê teslîm bibî tiştekî welê esla nîne. Bila her kes vê bizane. Em bi embargo teslîmiyetê qebîl nakî. Heke me teslîmiyet qebîl bike ev 40 sal e li berxwedan berxwedanê gelê gelê berxwedanê ye. Wê teslîmiyet qebîl bike li vê dere dernediketin netotin here. Va însana teslîmiyet qebîl nekirin ku hatin here li derketin. Ne mumkin e embargoyê heyvgê du heyvo sê heyvo sed rojan li derbas bike du heyvo bi salekê carekê ser 10 sal dijî em ê li ber xwe bidî. Teslîmiyetê esla em qebîl nakî bila her kes vê baş bizane. Peyama min ji her kesê re ev e bila her kes vê baş bizane. Ku bi teslîmiyetê kes me qezenc nake. Em nayê qezenc kirin. Belga em miletekê berxwedanê. Me gotiye berxwedan, berxwedan, berxwedan. Bêjin tam wek hatî xwestin rojev nedaye avakirin. Ev jî sedemê xwe ji çi tê? Tabî kî em dibêjin şerê cîhanê yê sêyemîn dest pê kiriye. Hemî dere şer, kuştin, qirîz em bêjin tên jiyankirin. Hem hêla em bêjin aliyê leşkerî de, hem bêjin hêla aliyê siyasî de, hem bêjin hêla aliyê aborî de û civakî de. Ev jî girê ev ambargoya ku ser Wargeha Şehîd Rustem Cûdî jî girêdayî vê şerê, girêdayî perçeyekî vî şerê. Em wisa dinirxînin. Vî gelê ku em bêjin bariya xwe bi birdozikê aniye dixwazin vî birdoziyê himber wan em bêjin vala derxistin yanî bêbawerîbûnkî bidin avakirin. Halê hazir em bêjin dixwazin ku îşte rizîbûnekî, perçebûnekî, xilasbûnekî nava wargehê de bidin avakirin. Hanî sankî pirsgirêkê me sadece îşte nexweşîkî an jî em xwarin xwarinkî an jî tişkî wisa bi vî awayî dixwazin me terbiye bikin, bi vî awayî dixwazin kî berxwedana me ya 25 sala paş ve bixin. Bi vî awayî dixwazin kî bariya ku me xwe li vî îdeolojiyê aniye em bêbawer bibin. Bilakîs. Em hî xurttir hî hêztir dibin. Em dikarin li vir pirsgirêkê xwe em çareser jî bikin. Aliyê xwarin de jî, aliyê perwerdê de jî, aliyê tenduristî de jî em wek civakekî xwezayî jî em dikarin hemî tiştên xwe pêk bînin yanî. Ji ber wî bira ji vî xeletiyê paş ve gav bavêjin. Ev ti çareserîkî naxe nava vî pirsgirêkê kî îro em hemî dere em dibêjin gerek hevgirtina gela gerek em hevdu bigirin, em kurd li ku derê bin em re em bigihêjin hev, em bin sêwanekî de bigihêjin hev, em parçe bûne, welatê me parçe kirine, malbatê me parçe kirine, eşîrê me parçe kirine, zîhniyeta me parçe kirine, fikr û îdeolojiya me parçe kirine, em dibêjin slogana me ev e yanî werin em bigihêjin hev. Eger em birayê hev bin em ê bigihêjin hev. Em ê werin gel hev, em ê hêza xwe hî xurttir bikin. Yoxsa îşte wer bi biryarê siyasî girtin îşte em ambargo daynin ser wargehê wê teslîm bibin, em nizanim em çi bikin, em îşte qeyrana siyasî, qeyrana aborî, qeyrana civakî em kûrtir bikin, em ê ser bikevin. Mixabin yanî eve sed sal e ser Kurda qeyranekî ji xwe heye, em bin neketinin, em bin jî nakevin.